Bi Seydayê Xanî re. Ey kurd tu çiman wisa dinalî, Axîn û keser ji her du alî. Bextê te reş e ji rengê bilbil, Herdem digerî li xunceya gul. Doza te gulek ne wek gula ye, Lewra te li pêşî bilbila ye. Bexçê ko li nave ew gula zer, Bazên dibelek li ser dikin şer. Tim kuştin û ceng û qîr û lêdan, Ew bexçe kirin ji bo xwe meydan. Ew bûne xwedî tu dergevan î, Ew jê diçinin tu bexçevan î, Ew jê didizin hero gulên zer, Ew lê dicivin te jê dikin der. Bê şûr û kemend û gurz û mertal, Bê şah û sera û tac û bê mal, Bê bav û mirov û ap û pismam, Rokê te ji bexçê xwe nekir tam, Nabî demekê bi top û xençer, Rabî û digel te kom û leşker, Bistênî tu xan û hundirê xwe, Tacek tu bidî serê kurê xwe. Em jî demekê bi serfirazî, Rengê ecem û mexol û tazî, Ala te li ser milê xwe rakin, Dijmin ji hev û dinê belakin, Ew rûnî li nêv serayê Amed, Dîsa vegerî keyaniya Med. Ey kurt û bizane ew cihan e, Wek bûke şepale pir ciwan e, Ew renge cihan e ger çi kewn e, Tenha ji me re xeyal û xewn e. Her kes ji xwe re bi şûr dixwazî, Ê xurt ew e ku di ber de razî, Bê leşker û top û ceng û lêdan, Bê şah û sera û tac û eywan, Bê zor û dirav û bext û xame, Ev bûke bi her kesî heram e. Kengê ji dîba ceya Mem û Zîn, Xweştir tu dibêjî bes cegerxwîn.